Belê temaşevanê can a li stûdyoyê me mêvandariya birêz Hozan Murşid nûnerê Komeleya Kurdî Kenedî bo mafê mirov kirî birêz Hozan em bi xêr hatina te dikin. Kongreya Roma hat lidarxistin berî niha çend gotûbêj li ser hat kirin. Karî tiştekî zêde bike ser rewşa Sûriya tiştekî kêm bike pêngavekî bavêje an na? Bi rastî yanî ev rewş li ber çav e yanî em bêjin civînên berê, kongreyên berê yên dostên Sûriye ku hatin lidarxistin çi li Tûnisê bê çi her li Stenbolê û li Misir û her wiha niha em bêjin li Romayê li Îtalya yanî ez dibêjim yanî çareseriya herî girîng yê ew ye ku bi rastî miletê Sûrî gelê Sûrî bi giştî Yanî dikarin di vê çarçovê de va tiştna em bêjin qebûl bikin yan li berjewendiyê wan in. Yanî îro ne mesele tenha aliyên siyasî ne. Yanî mijara herî girîng ew e bi rastî daxwaza milet çi ye ji vê ew nava pêngavina. Îro em dibînin tenha hinek aliyên siyasî her tiştna bi gorî xwe dimeşînin. Yanî niha em bêjin Di nav Îtîlafa Niştîmanî de heta niha nakokî hene. Heta niha em bêjin ew pêngavên ku Muaz Xetîb dixwaze ber û pêş bide hinek hene di nav de aloziyê dikin. Yanî ji bilî wê hinek welatên em bêjin cîhanî hene, hinek hene welatên herêmî hene engeliya dikin, kospa dikin. Yanî ji bo encamê vê li ser tiştekî diyar dibe ku dixwazin hikûmetekî damezrînin ji bo ku bikaribin karûbarê Sûriyê ê di aliyê navçeyên azadkirî de bi rê ve bibin. Lê ez bawer nakim yekser di vê gavê de yanî niha va tişta pêk were lê wê hewldanek hebe ku bikaribin sûdekî ji vê kongreyê bigirin. Gelek car berî niha dihat gotin ku Amerîka êdî pirsa biçekkirina opozisyonê di ber çavan re derbas dike û dixwaze biçek bike. Gelek tiştî wisa din bes Kongreyê dîsan dibê nabe bê biçekirin. Çima ev qirar girt? Va ne ku niha em bêjin çi Amerîka bê, çi Rûsya bê, çi her ev aliyên siyaseta navdewletî bi rê ve dibin, dixwazin vê em bêjin çi hemû kongreyên ku ji bo Sûriyê hatine avakirin, Pêngavên ku li xizmetî milet bê an li xizmetî berjewendiyên opozîsyon bê yan va çareserî bibe lê ema tiştêke min dibîne niha Amerîka bi xwe dilxweş e ku bikaribe va kêşeyê çareser bike lê Amerîka niha bi aktîfane xwe naxe nav meselê çima niha rol dayî Rûsya. Dosyaya çareseriyê niha radestî Rûsya kiriye ka Rûsya hemû ew aliyên nakokdar, aliyên ku nêzîkî wan yan aliyên din berhev wînê hinekî nermbûnekî çêbike, pişt re Amerîka wê têkeve dewrê wê bikaribe rola xwe bibîne. Yanî ez dibêjim rola Amerîka jî Wê dawiyê wê neçar bibe hêza serbazî bi kar bîne. Bes aniha gelek kes dibêjin ew ku naxwazin çek bidin opozisyonê yan ev qas opozisyon tengav dikin ku naçar bikin gel hikûmetê rûne yan hikûmetekî zeîf opozisyonekî zeîf berhem bînin ku bi hev re rûnin. Tu vê çawa dibînî? Na va meseleyê rûniştinê û danistandinê ev bi xwe li aliyê Opozisyona Sûrî hatiye qebûlkirin lê ema bi mercên xwe hene. Mercên wan jî yanê em bêjin Beşar Esed di wan mijarê de cihê wî çi nebe û dewlet jî bi xwe vê tiştî ew dike. Lê ema tiştê ku Beşar Esed dayî diyarkirin dibêje eger her du alî li hev di bikin li ser rewşa çarenûsiya min Ez tu engelyo pêşê wê wan dirust nakim. Lê ema di rastî de wan nîye. Di rastî de meselekî din heye. Ez dibêjim ev nakokiyên niha hene hîn çareser nebûne û hîn di nav opozisyonê bi xwe de jî li hev nekirine ka bikin nekin. Behsa opozisyonê te kir. Çima Kurd nehatin dawetkirin? Ez dibêjim Yanî niha wê rola Kurd jî di wê meseleyê opozisyonê de çêbê. Niha opozisyona Sûriyê wekû xwe nikare rola xwe bibînê bi rastî illeyî eger li gel aliyê Kurdî hev bigirê. Niha yanê dijber, dijberên rejîmê îro parçe bîne di nav xwe de. Tirkiye, Siûdiyê, Qatar îro aşkere bûn navkokiyên van derketin. Bi taybet ji aliyê dijberên ê çekdarî yanî opozisyona a çekdarî a Sûrî niha ji hev ber hev ketiye. Çima Cebhet Nasra niha serkêşiyekê dike. Her wiha ewanê ku berê ji artêşa Sûriyê qut bûne serkêşiyekê dikir û her wiha hinek aliyên din ê ku nêzîkî Îxwanul Mislimîn Ew jî serkêşiyekê dikin. Ana ji bo wê jî Amerîka niha dixwaze ku di vê alî de hinek pêngav bavêje ku Kurda jî bixêne meseleyê serbaziyê. Belê. Eger tu gel me bimînî niha birêz Doktor Abdulbasit Seyda Serokê Berê Encumena Nîştîmanî ya Sûrî û her wiha endamê Îtîlafê niha li ser hêla telefonê bi me re ye. Doktor êvar baş wan bi xêrhatina te dikin. Xwendina ve ji Kongreya Roma a Dostên Sûriye hûn çawa dixwînin, çi şiroveyê ve bo hene? Biryarên ku hatin girtin li gorî ve bûn an na? Belê temaşevanên jî em daxwaza lêborînê dikin, car peywendiya me digel Doktor Abdulbasit Seyda qut bûye, eger bê wergirtin car em ê bi hev re berdewam bin li gel doktor. Belê kak Ozan behsa Kurdan me kir û ev Kurd. Bes niha nerînekî din heye dibê ji bilî Kurd jî di nav de. Di niha de metirsî li ser kêmîneyan heye. Yanî ev kêmîneyên ku li nav Sûriye de dijîn, di nav rewşa niha de bi taybet hewlên vê hikûmeta întiqalî ku tê dayîn ku hikûmetek întiqalî bê avakirin, metirsiyê li ser pê kêmîneyan dibînin. Çima ev metirsî wisa derketiye holê? Çima ev hikûmet yê bibe metirsî? Çima Esed yê bibe metirsî? Avakirina hikûmetekî li aliyên dijberên rejîma Sûriyê were avakirin bi taybet li navçeyên azadkirî. Ew navçeyên azadkirî piraniya wan a kurdî ye. Em bixwazin nexwazin. Ewana navçeyên kurda jî wê bi ser ê de ve hesab dikin ku bikaribin hinek aliyên Helebê, hinek aliyên Idlibê û hinek aliyên li Hesekê bes navçeyên kurdî azadkirî ne. Tu navçeyên erebî azadkirî nînin. Yanî evana demê ku wê ew ê dikin hikûmetekî ava bikin. Ez dibêjim yanî bi rastî ev çavên wan li hikûmeta li cihên kurdî ne jî. Yanî piştî wê wê di navberê aliyên kurdî û aliyên erebî muarede wê navkokiyê derkevin bi rastî li ser vê meselê. Ji bo wê jî Amerîka û Rûsya divê ku hesabê wê kiribin li gel aliyê kurdî jî. Derûniştina va roja şemiyê li navberê serokê PYD'ê Birêz Salih Muslim û birêz Serokê Îtîlafa Niştimanî El Xetîb giçê bû. Hinek di vê niqtuna de îhtîmalê ez dibêjim behs kiribûn yanî çawa ê aliyên Kurdî bi aktîf bixin nav mesela Îtîlafa Niştimanî û bi hev re kar bikin, hemhengî bikin, tensîqê bikin di hemû karî de. Ez dibêjim yek ji wê rûniştina Serokê PYD û li gel Serokê Îtîlafa Niştimanî li Qahîra ez dibêjim vê mijare ye ji bo bikaribin hikûmetekî demî an hikûmetekî li wan navçena birêve bibin. Belê. Bes aniha Kurd kengê bibe fakterek ku bi diyalog pêk bê yan pêk neyê, pêgeyekî wê yekî taybet hebe, yekî diyarîkirî hebe ku hemû kes hesabê jê re bike çi diyalogê bikin yan nekin. Di çi alî de yanî? Yanî di alî ku pêgeyekî wê hebe di aliyê navdewletî, di aliyê opozîsyon, di aliyê rejîmê de. Yanî aniha gelek car em dibînin daxuyaniyên cuda ji opozisyonê tên, li hikûmetê tên. Yanî hikûmetên navçeyê bi çavekî din temaşe dikin. Çiqas Kurdî bikare bibe fakterekî serekî? Kengê yê bikare bibe fakterek serekî? Ez dibêjim yanî ne dûr e. Va niha êdî bi taybet aliyên niha siyasî de, dîplomasî de pêşkeftinên gelek hene. Ez dibêjim wek çawa niha opozisyona Sûrî niha pêşkeftina çêdike di êlî pêwendiya de, aliya Kurdî zêdetir va çêkirine û ana ev hikûmetê were çêkirin jî ez dibêjim Hikûmet aliyê kurdî wê bêtirî wê bê ji ber ku aliyê ku cihên azad bûne bêtir ê kurdî ne û kurd hem di hêlî serbazî de xwe îspat kiriye aniha di dîplomasî de gava davêjê û di hêlî siyasî de û desthilatdariya xwe yê dema pêş de ez dibêjim ew amadekariyê jî kiriye we yanî niha li Rojavayê Kurdistanê jî ez dikarim aşkere bêjim hikûmetek heye hikûmeta kurdî Ke desteya bilind bi rêve dibe û we jî niha li ber. Desteya bilind îro civînekî din a desteya bilind li serê kaniyê hebû digel aliyên îtilafê. Civînên niha ku tên lidarxistin yanî vê danûstandin û peywendiyên aliyên kurdî digel opozisyona Sûriya çawa dinirxînî a niha wekî te bas kirî Sala Muslim gel Xetîb civiye. Desteya bilind li serê kaniyê car din dicive. Van pêşketinan çawa şîrove dikî? Ez bi xwe geşbîn im, em geşbîn im bi vê civînê di navberê Desteya Bilind ke nûneretiya gelê Kurd dike û her wiha Îtîlafê Nîştimanî nûneretiya piraniya aliyên ê Sûrî dike. Ev dibêjim ev ber bi ewekî diçe yanî wekû berhevkirinek ji aliyê opozîsyon li dijî rejîma Sûriyê. Eva jî wê bikaribê bi rastî ez dikarim bêjim aliyên erebî yên di muarede Sûrî de care yekemîn e ku bikabirin va gavna ber rastiyê bavêjin. Ew jî ez dibêjim ji berxwedaniya Serê Kaniyê tê û Eşrefiyê tê û her wiha îro tiştê li Tel Eranê dibê ew yekbûna îrada gelê Kurd. Eva hemû dibê ku Îtîlafa Niştîmanî mecbûr bibê li gel aliyên Kurdî desteya bilind ew bike. Anha Îtîlafa Niştîmanî li Serê Kaniyê digel Kurda dide û distîne. Bes anha li Kongreya Parîsê ew civîna ku taybet bi pirsa Kurd hatî sazkirin, aliyê Erebî vê boykot dike. Çima? Na dibêjim yanî ew ê ê Parîsê na Kurd wê gavê xwe bavêjin. Wek çawa na gelek aliyên erebî jî kongre çêkirin, aliyên Kurdî bi fermî tevgera Kurdî neçûn beşdar nebûne. Dibêjin va tiştekî normal e, tiştek serê kanê tê kirin bi taybet derbarê ew rewşa ku hatiye yanî em bêjin li pêş. Bo nimûne niha Cebhet Nesre berra Mêlanê tê. Aniha ber Remilanê têne. Çavê xwe berdine Remilanê. Îro hêzên YPG'ê Remilanê dikin armanca xwe. Her wiha îro niha hinek tişt hene. Ez dibêjim ev civînên niha hene Îtîlafa Niştimanî hez nake ku rejîma Sûriyê bikaribe sûd li wê bigire û her wiha aliyê Kurdî bi heman şêwe dixwaze ku aliyê rejîm sûdê wernegire evna berhev werin. Ev berhevtina Ez dibêjim pêngavek e. Her wiha ew ê ku niha ji bo pirsa Kurd li ew ê em bêjin li Parîsê, li Fransa û li Ewropa va gavin niha tên avêtin, ez dibêjim eva ji bo pirsa Kurd, ji bo piştgiriya ew karên ku tên kirin di navberê Îtîlafa Niştimanî Sûrî de û di navberê Desteya Bilind de ez dibêjim eger îtîlaf bi aktîfane jî tevê nebê ema ez dibêjim Wê pêngavek bê ji bo evna berhev werin û bikaribin gavekî demê pêş de bavêjin li hember rejîmê. Belê. Gelek spas bo şiroveyên te birêz Hozan Murşid, nûnerê Komeleya Kurdî Kennedy bo mafê mirov ku li stûdyoyê me re bû spas bikim. Çavê min.